Temaşevanên hêja heftiya derbasbûyî Meclisa Şaredariya bajarê Bernê li Swîsrayê biryar da agahiyên herî girîng ji bo niştecihên bajar êdî bi zimanê Kurdî jî bi zaravayê Kurmancî bêne weşandin. Parlamenterê HDP'ê Ömer Öcalan li Parlamentoya Tirkiyê ev mijar xiste rojevê di gotara xwe de Ömer Öcalan gotiye Swîsra parçe nebûye ji ber zimanê Kurdî lê bi tometên parçebûnê li Tirkiyê dijminatiya Kurdan tê kirin. Sê komeleyên çanda Kurdî, Komeleya Çanda Kurd ya Bernê, Komeleya Çanda Elewiyan ya Bernê û Komeleya Çandê ya Kurd, Tirk û Swîsriyan ev pêşniyarnameya bikaranîna zimanê Kurdî li Kantona Bernê pêşkêşî meclisê kiribûn. Rêveberiya bajarê Bernê daxwaza her sê komeleyên çanda Kurdî pesend kir, êdî wê agahiyên li ser malpera rêveberiyê bi zimanê Kurdî jî bêne weşandin. Parlamenterê HDP'ê Ömer Öcalan ev babet li Parlamentoya Tirkiyê nirxand, bal kişande ser dijayetîkirina zimanê Kurdî li Tirkiyê. İsviçre Konfederasyonu Federal Anayasası'nda dört tane resmi dili vardır. Almanca, Fransızca, İtalyanca, Romanşça. Ama her kanton kendine göre kendi iç yasaları vardır. İsviçre Bern Meclisi 12 dilde bilgilendirme yapar. Geçen hafta kimi kurumların başvurusuyla bir dil daha eklendi. Bu dilin adı Kürtçe. Bern parlamentosunda, Bern kantonu parlamentosunda bilgilendirme yapılacak olan dillerden biri de Kürtçe. Burada ne yazılıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milyonlarca nüfusu olan bir halk gerçekliğinin diline bilinmeyen veya X dili yazılıyor. İsviçre herhalde bölünmemiştir. Bölünme iddiasıyla, bölünme paronasıyla Kürt ve Kürtçe düşmanlığı anlayışı burada kurumsallaşmıştır. Bu mecliste de Kürtçe konuşulabilir. Koridorlarda bilgilendirme Kürtçe yapılabilir. Bu daha da arttırır bazı şeyler. İnsani değerleri daha da büyütür. Hemî gelê xwe ji vir bi rêzdarî silav dikim. Zimanê me ne zimanekî nezan e, zimanekî qedîmê dîrokî yê kevnar e. Em bi zimanê xwe jî serbilind in, em e zimanê xwe li her derê biparêzin. Ev ziman her here pêş de here, em e vî zimanî jî biparêzin. Zimanê me jî ne X'ê, Kurdî ye.